Her yek ji rejîm û rêveberiya PYD'ê hev bi şewitandina zeviyên cotkaran li Rojavayê Kurdistanê û Rojhelatê Feratê tometbar dikin. Hevserokê Deseya Aborî û Çandiniyê ya Rêveberiya PYD'ê Selman Barûdo di daxuyaniyeke rojnamevanî de her yek ji rejîm û Tirkiyê û şaneyên veşartên DAIŞ'ê bi şewitandina dexlûdanan tometbar kir. Duh ajansa fermî ya rejîmê Sana jî Qesedê û DAIŞ'ê bi şewitandina berhemên çandiniyê li navçeyên parêzgeha Hesekê û Dêrazorê tometbar kir. Sana di çarçoveya romalkirina şewitandina berhemên çandiniyê de li ser zarê jêderine xwecehî, çekdarine Qesedê û şaneyên veşartiyên DAIŞ'ê bi pêkanîna wan şewatan tometbar kir û got, Ew yek di çarçoveya siyasetên astengkirinê de ye ku Qesedê û DAIŞ li ser xelkê disepîne da ku berhemên xwe nefiroşin rejîmê û neçar bibin xwe nêzîkî Qesedê bikin. Li gundewarê Dêra Zorê jî li gorî ajansa navborî ku Qesedê zeviyên malbatên ku tevlî Qesedê nabin û pabendî biryarên wê nabin dişewitîne. Li aliyekî din jî terorîstên DAIŞ'ê û şaneyên wê yên veşartî jî zeviyan dişewitînin weke tolhildanê li dijî kesên ku tevlî wê nabin. Ji aliyekî din ve Selman Barûdo egera qerebûkirina cotkaran red kir û got, Em ne dewlet in ku cotkaran qerebû bikin û karînên me jî gelekî kêm in. Cotkarekî Rojavayê Kurdistanê ku nexwest navî wî were eşkerekirin, ji ARKê re bersiva Barûdo da û got, Rêveberiya PYDê zarokê me dibe leşkeriya xwe ya neçarî. Pere, bacê û alîkarî û zikata fitrê jî ji me distîne û siyaset û biryarên xwe li ser me disepîne. Lê dibîne ew nikare parastin û qerebûkirina me bike. Wî cotkarî her wiha got çima PYD di bîrên petrolê û navendên xwe diparêze û dike amadebaşiyê de ji ber egera her şewatekê û çima ji bo parastina zeviyên me xwe bêdeng dike û dibêje karînên me tune ne. Li navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê di werzê îsal de 910,000 hektar zevî bi genim û ceh hatine çandin. Heta niha li gorî amarên fermî 75,000 donim zevî şewitîne ku tê pêşbînîkirin ku 18,000 ton genim û ceh ji ber wan şewatan heta niha hatine jidestdan.